Êrîşê li ser Parîsê, çandê Parîsê, çandê Ehmed Kaya hate kirin, em şermezar dikin û em ê şermezar bikin. Dijmin her çitî li pêş xwe yanî dixwaze çiştekî navî kurdiyetî tune be. Yanî çiqas çand û çand û hunerê kurdan dewlemend e li cîhanê tevayî de, çiqasa jî birin tirkan, ereban û eceman û her kesî jî birin, Lê çandê kurdan hîn ji giyan jî dewlemendtir e. Lê ewana ku bi çi çiştî êrîşê xwe, bi çi çiştî yanî çi çiştî êrîşê hane li dinyayê qedexekirî wek çekê kîmayî li serî çiyayê Kurdistanê, çiyayê azad û paristinê medya pêk hanîn, li başûr kirin, li rojava kirin. Lê xwestin xetreke dinê jî belkî ji bajarekî ji bajarê rojava dagir bikin kesî çira kesk ji wan re vê nexistin. Lê salvegera Sakîna Cansiz û hevalê wan bû li Parîsê. Eynen dîsa di wê demê de jî êrîşe ser çanda Parîsê kirin sê heval Mîr Perwer şehîd xistin û ji xeyra wan jî kesê hevalê din jî birîndar bûn. Rastîn dijmin zati hey dijmin va karê xwe ye yanî esasê dijmin va ye. Yanî çi asa bîtirî xwe jî yanî dibêjin hunermend eynika civakê ye yanî helbestvan hunermend eynika civakê ye. Çi qasa çandê kurdan jî birine û kirine axwê lê dîsa jî yanî hîro hunermendek Bi wê bi dengê xwe yê hunerî ew helbestê xwe yê hane bîtir ku kanibe li ser qewmiya xwe, li ser axa xwe, li ser welatê xwe, li ser çanda xwe, li ser civaka xwe pêk bîne, nikanê heta na di Bakurî Kurdistanê de bi wî rengî azad bike. Yan ji xeyre em bêjin kanibe ku di nav Îraniyan de jî bike. Yan em bêjin di nav Iraqê Ereba de jî bike. Lê her tim em li ser axa xwe ne, li ser bi zimanê xwe ne, bi çanda xwe girêdayî ne, bi axa xwe de girêdayî nin û em ti xetrî jî ji pê namînin. Heta Kurdistan azad nebe, karê însanekî ku mafê xwe çûbê, heqê xwe çûbê, ziman yanî ew tim dixwazin tim karibin ku ziman tine bikin. Niha dijmin bi her awayî dixwaze pîlanê xwe li her bajarî ew bikin. Pêk bînin û bi rastî jî dikine. Yanî li bakur, li başûr, li rojhilat, rojava yanî dibînin ku kîjana çanda bi ser dikeve ew na bi wî rengî xwe digîne wir û belbelê dikinêkî dixwazin ku şetandinekê çêbikin. Ew karê dijmin e. Lê ema em ke hunermend û em hunermend em kê çi bikine? Lazim em hertim kanibin ew ê xwe pêk bînin. Sozê şehîdên xwe pêk bînin. Bi taybet jî şehîdê hunermend. Wekî hûn zanin berê derbas bû salvegera şehîd Sakîne û hevalên wê. Do eynî wê demê de hîcarê ev komkujiya li Barîsê pêk anîn. Ev gayeta dijmin bû. Yanî dijmin dixwaze ku dîn ku kurd hebekî li Barîsê mirtah in. Lê ema kê çi bikin? Kê belbelakê çê bikin? Belbelakê di ortê kurd û dewletê Barîsê kin ku heger şetandinekê çê bikin. Ew karê dijmin e. Lê ema em hunermend li her derê lazim em bibin bersîv ji vî tiştî re. Îxanetek li kur hê Em li ser wê îxanetê bisekinin û şermezar bikin. A ke hunermend, em bêjin şekel am hunermend, ew eynik e û ew ya zimanê civakê ye. Yanî dijmin ji vî rengî ditirsê. Yanî bi dijmin dibînê gel bi zimanê hunermendan deng dikin. Û hunermend kesî hanî raketî ji xew radikin. Ji vî awî dijmin ditirsê ji bi taybet jî ji hunermendan. Em bêjin ji ji fenanan şekel am ji fenanan giştî ditirsin zanin ku ino ewna tiştî hanî veşirtî tînine ber çav. Bi vî rengî dixwazin êrîş bikin û.